Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê me yê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê, Ofîsa Cînatoran ya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo xwediyên cînatoran agahdar kirine ku rêdanên kar nû bikin, her wiha di riya şopandinê de jî êseya saetê vê xistina her jînatorekî jî hatiye tekezkirin. Ji bo ku em bêhtir di derbarê vê mijarê nas bikin, wê birêz Xalid Cim'a ji Rêveberiya Ofîsa Jînatoran ya Şaredariya Qamişlo bi me re be bi riya telîfonê bawerim niha jî birêz Xalid bi me re ye. Sibata xweş be. Serçava. Gelek spas ji bo te. Destpêkê em bipirsin birêz Xalid xwe ji xwe we ji xwediyên jînatoran xwest ku rêdanên kar nû bikin, çawa hatine agahdarkirin her wiha em nas bikin çi ji wan tê xwestin? Temam. Ji bo sala me 2024 ji xwe berê me biryar hat sendin nûçeyê Moldêgê Di vê mehê di heta meha di dua dawiya mehê divê ruxseyê xwe neh bikin. Beyanat lazim e. Tamam ew beyanat sediqê ji qîbelê komînê û meclisê û tê cem şaredariyê. Tamam em pêrê wîna adil muşterikî zaid malîk me danî ji 15 serê serê serik me kirî 30,000 ew maliya wana bes şertekî me cî hejî ino divê berî izimê bê yanî çi mixalifê berê li ser bin divê berî izimê bê mixalifê xwe bide temam ev biryara me nehistendî ev xwediyê mewlid berî izimê bê û divê ew bi şexsê xwe bê temam. Berî izimê bê û ew bi xwe bê kesê ku li ser vê yekê kar bike baş e. Birêz Xalid dema rêdanê her salê tê nûkirin gelo? Salê neqlek teban salê neqlekê ruxsa watê ji didandin her sal neqlekê ji bo em zanibin ew molid cê xwe yî bi navê kê yî molid hatî guhertin molid çûjik danî mezin danî her sal neqlekê tê guhertin û her serikê ji 15 bû 30,000 senewî ye yani salê neqlekê em cedidîn. Aha baş e mercên taybet heye? Yan şertên taybet ji bo ruxsetkirinê û dana rêdanê gelo henin ji bo nûkirinê jî eger hebe. Niha te hinek xal anî ziman. Kerem bike. Ev bû ino divê berî zimê bê, divê ji komînê misedeq bê, ji meclisê misedeq bê, ededê muşterikînî wîna gor gor molid bê. Yani çê nabe molid meselen 700 ampêrî bidê, muşterikînî wîna 200 ampêr bê. Divê miqarinetin di orta Ino sîtaa molid û eded li muşterekîn hebe. Divê giş mutenasix be heta ku em ruxsê bidên. Baş e, niha resim heye anku pere ji bo dana vê ruxsê? Çiqasî gerek bide kesê ku bê ruxsa xwe nû bike yan jî ruxsê çêke? Biryar hat sendin ji 15 hezara bû 30,000. Yani berê her serikek serikek me 15,000 send ana biryara ne a 2024 her serikek bû 30,000. Belê. Her serikek molid yani moldê moldê şeş bin tamam wê 180 bin moldê heşt bin wê 240,000 bû. Yani her serikek 15,000. Baş e eger jînator hebin birêz Xalid bê rêdan kar bikin. Wê çi biryarên we hebin di derheqê wan? Çawa yanî pirsa dubare bik wala Belê, belê. Ez ê dubare bikim. Eger jînator hebin bê rêdan kar bikin. Yanî berdewam bikin. Wê biryarên we hebin di derheqê wan kesan, xwediyên jînatoran. Bê bê ruxse ew xwe çê nayê bê danîn a di dua gi ruxse tune bi kemiya mazotê nayê yanî gi kemiye negiyê wê ji molî çawa bişixulî yanî heta wek şaredarî ruxseyê nedê rêberiya mehrûqata îdara mehrûqata kemiya mazotê nadê tamam gi mazot negê teban nikar bişixulîn. Baş. Ew molî çê nabê yanî. Biriya wê ruxsê ji xwe mazot digihêdê û bi vî awayî jî ew jînator tên şixulandin. Tamam. Baş e. Em bên ser pirsgirêkan birêz Xalid pirsgirêkên jînatoran dîsan jî gazin hene ku xwediyên jînatoran ne pabend in bi saetên pêxistina jînatoran di vê babetê de hûn dişopînin gelo û hûn çawa dişopînin? Di fitra dawî de ji xwe di meha 12 di netîceya qesfa Tirkî ew pirsgirêkên mazotê çêbûn ew jî çareser bû. Cana kemiya kêm da em jî li gor kemiya mazotê me şopand. Ev mazot kemiya wî giya ya na? Teban ku kemiya wî na giya bê xwe me ceze dikir. Me jî got kemiya wî kêm bû ji xwe carî me mezin bi xwedê me da nekir. Bes û di vê fitra dawî dî teqrîben teqrîben dor 75 milyon gel ceze bûn yanî xwedê me da ceze bûn û cezayê gelkî mezin hinek giyayê 50 milyonê hinek giyanê 15 milyon e. Di fitra ke molid mazot giyayê wa we neşixulandî ew xeta kirine molid xeta kirine û neşixulandinê yanî giyayê heta 75 milyona jî xwedê me da ceze bûn. Û bi temamî yanî di teqrîben 2023 teqrîben teqrîben 35 40 Xwediyên welda ceze bûne. Nêzî 35 40 ji xwediyên jînatoran hatine cezakirin Hatine cezakirin û cezayê mezin jî. Aha, baş e. Ha, gelekî mezin. Axir ceze yanî teqrîben 50 milyon li xwediyê welid ketî. Baş e. Taban tensîqa Ha, kerem bike. Di orta me û mehrûqatê yanî madde a mehrûqatê tamam bes tensîqa di orta me û mehrûqatê ino ev weldê han mazota wî heye û kar nekirî tensîqa me bi mehrûqat re mixalifê gelkî mezin ceze bûne xwediyê me. Baş e ev şopandin demek bi hevsengiya di navbera rêveberiya ofîsa ofîsa jînatoran û mehrûqata tê şopandin. Baş e, hejmara jînatorên li rex we hatiye tomarkirin birêz Xalid û xwedî rêdanan çend in? Yanî 2023 401 molid bû. 401. Heta dawiya salê. Ana ji sala hezar û ana sala ne a 24 teman heta ana heftê moldê nih me rexisandinê. Heftê. Em dest pê bikin heta meha dawiya meha didwa em çi moldê Qamişlo we bê rexisandin. Demek 471 cinator ta niha li ba we hatine ruxsatkirin. Tamam. Ew salê çû. Belê. Te anî ziman niha ku 71 heftê jî niha di vê sala nû de henin. Demek dibe 471. Baş e. Na na. Ew ew ê giana sala neh me cedidandinê yanî timê ew ê kevin bû her sal em salkê cedidîn yanî ruxseyê me berdewam e heta salek dema her sal wê ev ruxseyê han bê cedidandin. Baş e. Yanî ji destpêka salê ji destpêka salê heta ana heftê molid me rixsan me cedidan tecdîd ruxs. Hatine tecdîdkirin û nûkirin baş e. Her çiqasî hûn serdana Jînatoran dikin birêz Xalid û pirsgirêkên wan dişopînin. Wekî dem. Yani cewlê me yewmî tamam her roj cewlê me yani saet neh dest pê dike heta saet sê êvarî. Rojaneyî. Cana tensîqa rojaneyî cana tensîqa me bi îtîhadê Moldata û jina mehruqat em pişî dewamê yani ji pênc heta deh jî em dikevin. Em dişopînin ka ka em weldê ha şexalên mazota we giyayê wan a bo çi tefiyayî pirsgirêkên ji me tên telefon ji me tên em carî mutabea wan a dikin. Baş e. Pirsgirêkê xwediyê jînatoran jî heye gelo ji ber hûn dişopînin? Çi pirsgirêkên wan in? Pirsgirêkê wan a mewdûê mîkanîkê mewdûê sînaayî esarê mewada yanî û heqdestî yanî. Divê mewad gelkî biha bûne mewad dolar e em pêr bi lêya Sûriyê yanî hûn na semehîn ille perê Sûriyê bes em dirin sîna bi dolar e. Pirsgirêkê wa ev in û divê yê dil mîkanîkî yê dil mîkanîkî jî gelkî bihayî. Em carî tensîqa me bi xurfa sînaa heyî ser vîna jî me tensîq bar çêkirî lijna rîqabê sînaa jî derkeve xurfa sînaa di riya temînê de em jî tensîqa me warî ev tiştê han bê çareser kir. Baş e. Eger pirsgirêkek hebe di navbera welatiyekî xwediyê jînatorê birêz Xalid divê ev welatî berê xwe bide kê? Ji xwe ê me wek pirsgirêkek çêbû mircehiya me komîn e. No pirsgirêkek diriya xwediyê molid ya mişterek çêbû mesela em em berî gişî em divê muracea komîna xwe bikin. Gi çareser bû diriya komînê re ji xwe baş bû. Carî çareser me carî em jî dirin riya komînê em çareser dikin. Demek têkilî bi riya komînê tê çêkirin. Yanî ew sîlatul wesl di navbera we xwediyê. Riya komînê re. Aha. Baş gazin vê dema dawî gazin ji wer hatinin di derbarê ev pirsgirêkên ku çê dibin. Gazin gelek ji me re hatine mewdû'ê îştirakatayî û me biryar gelkî sten me biryar hatî stendin ino îştirakat xwediyê welid bima ino meşrûekî wî heyî meşrûekî wî tîcarî xeta wî heyî çê nabe îştirakata mewdû giş mewdû'ê îştirakat bû dolar bû ew ji me çareser kir me tembîh da wana şebeka mirekeb çê nabe îştirakat ji muwatin bisîn exlebê wana ji bo îştirakata bû û ji bo es'ara bû. Aha, îştîrak çênabe ji kesê welatî bê sendin behsa her empêrekî 10 dolar. Divê behsa vê yekê dike. Me biryar sendin me got çênabe bê sendin bî me eno şebeke şebeke mewcûde û şebeke cahizê çênabe îştîrakata ji muwatin bisîn. Birêz Xalid yanî gelek dem derbas bû jînatorên ku hat dan ji gelek taxan jî bawerim îştîrak hate stendin û ve nehat vegerandin yan ew derbas bû ew mesele. Biryar biryar berê wilo bû îştirakat hebû bes nîzama me daxilî biryara me ne ino çê nabê em ser wa fer dikin. Welidkî zîdeyî ne berî na tê ji me re tahet xetî çê neb çê nab tê îştirakata ji muwatin bistîn. Navê wa ji me re tê em îtisala muwatin dikin bê ka we bere pere danî ya ne danî temam gava ke pere danî em ruxsa wî sekinîn bes exlebê wa em li war diştexilin dibê me pere nedan wan. Yani heta telefonê wal cem ne em war diştexilin em dê çê nabûn îştirakata bidin dibê me pere nedan. Ji ber ser vê esasê em ruxsê didin wan. Baş e, niha tu behsa pirsgirêkekê dike mesela îştîrakê her wiha mesela nirxê empêra jî belkî gazin di vê derbarê dijwar nayê ku ne pabend in kesên hin jînatoran. Yanî rastî ê xedemî kêm yanî kê gazin nayê ê mesela heyt saeta ê heyt saeta biryar ha stendinê mayê û adil not sint yanî ma adil not berî di meha sê meha 13000 bû ana ma adil not sint yanî 14000 ê ti pirsgirêk tune yanî a xedemî ti pirsgirêk tune a heyt saeta yanî serî not pirsgirêkê wî tune. Baş e. Eger em bipirsin em pirsa cezakirinê bikin birêz Xalid her wiha muxalefetan niha sala borî çend cînator hatin cezakirin û ji bo çi bûn? Yani ez teqrîben wek ana jî me anî ser ziman di orta 35 û 40 xwediyê welide hat cezakirin heta Cezaya wan heta 50 milyonî ji bo min û mazot mazot îstîlam dikirin û mazot û mazot difirotin. Ew aya di tensîqa me mehruqat de muxalifê gelkî mezin li wiha li wiha ketin û gişer bi ji 50 heta 50 heta 60 milyonî li wiha hat. Teqrîben wekî dî jî ji bo zêdebûna Es'ara teqrîben dor 75 milyona mixalife li xwediyê welda ketî yan teqrîben nîvê wana jî hatine mixalifê xwe dane û şertê me jî yanî tecdîda mixalifa tecdîda ruxsa wê bê mixalifê xwe bidin berî îzinê heta ku em ruxsa bidin wan. Baş e, îsal çi biryarên we henin yên nû birêz Xalid? Biryara me eno divê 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 şexsî bê divê ser navê wî nabê çê nabe mesela yekî dî navê molid bê ev biryarê me a şurûtê me danîne divê şexsî bi xwe be hazir bê yên hundirê bajar de bê hinek hene li Ewropa li Swêdin û molid kî bi ser navê ev çê nabe ev hiqûq tê ev biryarê hatin mestendin taban û wekî dî jî biryarên me danîn çê nabe mesela molid hundirê şarê de be Berê helak darê bû ana çêna bi biriya hedîqe şar'ê am ev çêna bi muwelid bê lêdanîn ev biryarê gune send. Baş e ev wê ev biryar wesendinên biryarên nû wê hebin gelo? Ev biryarê wesendinê em cî dikin ev biryarê ne ew bi mesele em ruxsê nadin. Yani çê nabe em minesas dê em di hedîqakê dê ya di şarihekê de em ruxsakê bidin. Em nadin. Min biryar hat ser min divê cî mihedde ji komînê mentîqakê ki tesîra wî tune ne li biya û ne li muwatin. Baş e. Ji xwe di hevpeyvînek we birêz Xalid ji Bûyer FM we got ku projeya we ya vê salê heye ku hûn cînatorên mezin deynin. Ev gav gihiştiye ku derê birêz Xalid? Berê me pişniyar kiribû ji rêberiyê re ino weldkê weldê mezin û zirûfên di ser me de hatin ew xesfa Tirkiyê ê xwe heval ew dirase çê dikin carî ge ew min ew me dan yana ekîd ew jî wê bihata qesfandin ka rêberî çi biryarê bisîne ew me dî rêberî. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Siheta we xweş û em hêvî ne ino çi çi pirsgirêk hebe û di riya mekteba Molda de ew şekawî di riya mekteba Molda û mektebe vekiriyê hema feqet hûn şekwê ji me re bînin em 24 saeta em amade ne ji bo şekwê Siheta we xweş birêz Xalid Rêveberiya ji Rêveberiya Ofîsa Jînatoran ya Şaredariya Bajarê Qamişlo tu bi me re bû bi riya telîfonê gelek spas ji bo te.